Li perava başûrê Kroatyayê di keştiyeke bi navîbûyî ya Serdema Bîzantî de zêr hatin dîtin. Şûnwarnas dibêjin ku ev vedîtin ji bo naskirina Serdema Bîzantê giring e. Ew bawer dikin ku ev keştî ji sed sala heftan an ya heştan maye. Di keştiyê de peravên zêrên Serdema Împarator Heraklios kemberên ku bi yaqût, zumrûd û mêrwariyan hatine xemilandin û gustîleke zêrîn a bi wêneya împarator hatin dîtin. Giraniya van zêran ji 600 gramî zêdetir e. Tîma ku ev zêr dîtine 10 salin di deryaya Adriyakê de li ser dîroka vê keştiyê vekolînê dikin. İmparatorîya Bîzantî li dû İmparatorîya Romê hatibû û navenda wê Konstantiniyê bû. Ew berê li rûşelatê Deryaya Spî bihêz bû.